Dîsa dorpêça girankirî ya rejîma Sûrî li ser penageha Şehba rê nade ku şew derbas deverê bibe. Loma rewşa derbederên Efrînî di vê vistanê de pir kembax bûye. Derbedera Efrînî Mewlîde bêçarebûna xwe vedibêje. Ku çawa xwe germ bikin û xwarinê çêkin. Mesela çîçik or em kê dodin em kê pençik şîv bikin qirş tineno. Yanê qirş jî tu hînê werê hot demo tu nikonê mesela no çodiro êr dodê. Yanê te çîçik or zêde çîçikê vêxînê orê bi çodiro kevê. Mesela em dan hundir mozû tine tu xwe li ber germ bikê. Xwe vê qiçkinî çûçikekê ku darin. Mesela nexweş dibin tu darê tuxtiro tuxtir tineno. Tê zanîn ku li penageha Şehba nêzî 100,000 derbiderên Efrînî li pênc kamp û 40 gundên deverê dimînin. Firqeya çarê ya artêşa rejîmê riyên di navbera Bakur û Rojhilata Sûriyê û vê deverê de kontrol dike û rêbendên wê derbasbûna şewtê û pêdiviyên din jî asteng dikin. Siyasetekî nû bi rêya dorpêçkirinê û astengiya ciyana mirovan di hundir Şehba de tê bikaranîn. Helwest jê ne meselakî îqtîsadî ye. Helwest jê şikandina îrada gel di hundir Şehba ji ber ku hevdorpêçkirina ne tesîrê xwe li milî eskerî dike ya li milî siyasî dike ya li milî rêveberî xweser dike. Tesîrê xwe yê herî mezin li ser gel tevayî ye. Ji ber nebûna şewtê zehmetiyên jiyanî li penageha Şehba zêde û kûrtir bûne. Gelek beşên nexweşxana bi tenê li deverê kar nakin. Pêvajoya perwerdeyê rawestiyaye. Her wiha karê şaredariyan jî li ber sekinandinê ye. Loma hişyarî ji krîzeke mirovahî heye. Heger di demekî pirî nêzîk de yanê bi dextekî navendî bûye, bi dextekî navdewletî bûye, bi dextekî ji halê ku ê bi navê hiqûqul însan dilivin ji hemû cîhetên ku ê xwe eleqdarî pirsgirêka Sûriyê dibin heger li ser vê cîhetnê ku ev tişta hatî qutkirin zextekî mezin çênebê û sûtemenî û rê venebê û hewcetî gel ji dermên dera negînê fe di vê jivistanê de em li hember krîzekî pirî mezin in e. Dorpêça berdewam û girankirî ya rejîma Sûrî sir û seqama zivistanê li derbiderên Efrînî çend qatî kiriye. Mewlîde mîna hemû derbideran ku ev şeş sal in ji cih û warên xwe mane banga çareyekê dike. Şeş sal in em di vir de mesela ber xwe didin. Yanî hev jî netihile hevano tim hono bi ser vê miletî de hono nimeşê. Rê û loq û milo li ser me vekin. Dinê alem di me dibînê. Em jî dinê alemê bo xuyon tên. Her her însanek li me dinirê, dûr nêzîk me dibînin. Xêr meselen xêr xwe ser me de ker kirine, xêr xwe ser me de kûr kirine. Xêr vê miletî vê qiçkino nobînin. Nobê yekê ku de herin, nobê yekê çi bikin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Penageha Şehba.